Me di sala 2022 de behsa du mozexaneyan li Rojavayê Kurdistanê kiribû ku xelkê bi xwe ji xwe re ew mozexane çêkirine û tê de kevneşop kom kirine. Yek ya bavê Şivan Dêrîkê bû, ez bi xwe çûbûm min ziyaret kiribû li Dêrîka Hemko û ya din jî pirtûk mozexaneya keça Kurd bû li gundewarê Tirbespî. Em ê niha behsa mozexaneya Kobanê jî bikin. Ew mozexane ya Gandî Dawûd e. Beşek ji mala xwe kiriye mozexane. Tê de bêhtirî 2500 perçeyên kevnar yên bajarên Rojavayê Kurdistanê tê de parastine. Gandî dibêje ew dixwaze wan perçeyan ji navçûnê biparêze û ji nifşê nû re jî bihêle. Ji Kobanê Gandî Dawûd xwediyê wê mozexaneyê li gel min e. Gandî tu bi xêr hatî û destê te sax be bi rastî. Mala te ava te karekî gelekî baş kiriye. Kêfxweş bûm. Şev. Gandî dikarî ji min re Şev baş mamoste şev baş. Şeva te jî baş Şeref be. be. Serçavê min. Dikarî ji min re behs bikî te çawa dest bi vê projeyê kir, ev fikre çawa hate te û te ev tiştê ku di mozexaneya xwe de kom kirine te ji ku derê anîne, te sedî çiqas ji mala xwe kiriye methef? Berîgî şev baş mamoste ji te re û ji qenata Rûdaw re. Wala di sala 199 de min dest pê kir vî tiştî. Min dixwast dîrokê me kurmancî dest pê kirim û ez dîrokê xwe kurmancî ez bi hev digînim. Hêdî hêdî min mesela mezin kir mesela no alemiyan teqrîben ez dîrokê alemî teqrîben gîl ba min e. 70% ji malê min malê min biçûk e jî îmkanî tune ku min mezin bikirim bes İnşallah ez tiştekî çê bikim, muzexanake mezin çê bikim, bê wek methefeke ez çê bikim. Çi vê Xwesteka min va bû. Aha, çi tê de heye Gandî? Yani te çi kom kirine? Bêhtir te giringî îhtîmam daye çi? Min îhtîmam dayê mesela nehasiyatin, paqirê me ne û edewatê bav û kalê me istixdam dikirin. Teqrîben konî jî sedî nodî dîrokê Me kurmancî dîrokê me alemî min top kirî. Yê herî kevin emrê wê çi qas e tu zanî ku di methefa te de hebe? Ji 1800î û vir de de heye. Oo. Entîke ne yanî? Sala 1800î û vir de de. Erê. Entîke ne? Şerqiyatin entîke ne dîrokê me ku kurmancî ne. Bes xwesteka min esasî ez dixwazim dîrokê me kurmancî û qîrat nebe. Te ji Kobanê tenê anîne yan jî ji cihên din yên Na, na ji Kobanê min ji alemê gîderê yanî ji Astralya, ji Efrîqya, ji Nîcîrya, ji Qutb el-Mutecemmed el-Şimalî heya ji wir ve min eyarekî Eskîmo min ji wir de gihîşte ba min. Na, turasî min ê alemî mesela. Bes îhtîmam min e zêde ez ez ê dîrokê me kurmancî ez pir îhtîmam dikim. Mentiqê ne, aha. Tu wan tiştan wan tiştan kî alîkariya te dike yanî kesek tu aliyek tu cîhetek heye ku alîkariya te bike? Min dixwast pir min dixwast alîkariyê me bikin min kira wek methefekê çêbikira bînê kafe lel miseqefîn em bi erebî bêjin. Mesela bînê gundekî turasî ba û ji me re jî xweş bû bînê serhekî xweş bû. Ji bo Kobanê ji bo kurmanca hemû yanî. Bes kesî destî xwe neda min na ez nav tenê çê dikim. Te qet alîkarî ji kesî nexwastiye. Meselen Min xwest min pir xwest. Alîkarî milet dike yek yeka hene meselen dest li piştê me dixin xerad ne mexrad ne min re tînin erê ez nikam înkar bikim. Bes wekî din ti cihate me'nî alîkariya min nekirin. Gandî tu van çawa diparêzî yanî mesela te di mala xwe de ev tişt kom kirine tiştê pir qîmet in evaya mesela guhertina germayê serma tesîrê li wan nake yanî te te çawa Na ez mesela parast? Meselê eyar ma eyar ez û îhtîmam dikim mesela kê ber rê dênê ke ew bikî ez îhtîmamê wan dikim bêtirî şexsî xwe dikim. Û ku wedey em jî heya ku wextî ku li hev dikeve ez dernakevim. Ez bîm xelas ji bo vî tirasî ez ez nema derkevim na. Aha yanî te te hem heresê wê te parastiye yanî weke ji te re bûye. Ha yanî tu ji rê dûr nakevî ne te heresê jê re dikî. Ez nikam, nikam, tema, tema tevî 23 sal ez nikam dûr kevim. Heqet. Pir li Ewropa li me ered bû, ew li me ered bû, ez nikam derkevim. Aha, aha. DAIŞ'ê êriş kir te çawa ev parast ev ev methefa xwe, ev ev tiştê bi qîmet. DAIŞ'ê êriş kir, nizam şans wê çaxê şansê min lîst. Mala me pênc xurf bûn, çar xurf kiribûne hevala kiribû meşqa meydanê, ez nizam va xurfa venebû. Ez wê çaxê li Bîrûtê bûm venebû. Şans wê çaxê min re lîst. Neçû. Binêr mala te ava yanî bi rastî jî me hez kir em te bikin mîvan hem ez bibînim vê methefa te hem xelk bibîne hem jî belkî hinek xêrxwaz hebin alîkariya te bikin. Hêvî me hûn mîvanê min bin ez gelek dixwazim kêfxweş dibim ku hûn mîvanê min bin. Em ê rojekê bibin mîvanê te. Mala te ava destê te sax be. Gandî Dawûd xwediyê methefa Kobanê mala xwe kiriye mozexane methef. Mala te ava. Ser dilî min re mamoste. Li bajarê Qamişlo ofî.